Rojavayê Kurdistanê jî nehat dikarîbê jî erê zimanê fermiye û zimanê perwerdî ye. Lê hîn li Rojavayê Kurdistanê yek xeteriya zimanê Kurdî hîn berdewam e. Herçend 10 salên ji 10 salan zêdetir Kurd zimanê fermiye û em bêjin zimanê perwerdehiyê jî lê îro Sûriye nû de ew ê çawa bibe paşeroja zimanê Kurdiyê çi bibe hîn em nizanin di nav xeteriyê de jî dikare bibe. Yani Bakurê Kurdistanê tu statûyekî fermiya zimanê Kurdî tune ye. Ne ji bo Kurman jî ne ji bo Zazakî. Ji ber wê jî di vê rojê de û rewşa zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê hîn xetertir e. Ji ber axîberê wê kêmtir dibin, êdî asimilasyon derbazê asta oto-asimilasyonê bûye, yani Kurd bi xwe êdî Kurdî naaxivin. Ji bo hem di nav civaka Kurdî de bal bêkişandin, giringiya ziman rojekî be jî li ser nîqaş bêkirin. Em bêjin eger rojekî zimanê Kurdî nebaye, îro me ev bername çê nekiraye. Yan jî di nav van hefteyekî 10 roja de çalakiyê cûr be cûr hem li vir hem Bakurê Kurdistanê ew ê nebaye konferansa wê bêdar xistin, panela wê bê çêkirin, em bêjin şahiya wê bê çêkirin, bername bê çêkirin. Yani çi di nav Kurdan de jî bal têkişandin û aliyê din de jî têkuşîna zimanê têkirin li beramberê desthilatdaran. Mafê zimanê Kurdî têxwestin, mafekî xwezayî ye. Her Kurd, her kes mafê wê yê xwezayî ye ku bi zimanê xwe yê dayîkî perwerde bibîne. Lê hîn li Kurdistanê zarokên Kurd, çar parçeyê Kurdistanê de bi zimanê xwe yê dayîkî perwerde nabîne. Têwatiye ku têkoşîna me divê berdewam bike. û rojek wiha rojekî giring e ji ber wê.